Dêrsim, parêzgeheka berçav a Bakurê Kurdistanê ye. Navçeyeka çiyayî û dirrevîn e, bi xwaza û ava xwe ya zelal û bedew tê naskirin. Li parêzgeha Dêrsimê çem, sûlav û havîngeha Monzûrê yek ji cihên geştyariyên herî balkêş e. Di çend salên borî de bi sedema avakirina bendavan li newala Monzûr û Pilemoriyê her wisa derxistina qom û keviran ji çemê bedewiya xwaza û jîngeha Dêrsimê dike ji nav biçe. Her wisa bi sedema şewitîna daristanan û derxistina kanzayan di nava 20 salên borî de her gav tûşî ziyanê hatiye. İlimizde takribi olarak 145 Li parêzgeha me toreka pir bihêz a sîstema jîngehî heye. Em dizanin ku li devera me di heman demê de 5 sîstemên jîngehî hene. Weke encam, ev sîstema jîngehî bi gelek giya û warên jiyanê dewlemend e. Bizde işleyiş biraz denetleme. Ji ber ku çavdêriya cîbicîkirina tedbîran wek pêwîst nayê kirin, her demrê li pêşber tekdan û bi destxistina qezenca nereva xweş dike. Ji bo pêşîgirtina li qezenca nereva û guwaşên ku li ser xwazaya deverê tên meşandin, em wek odeyên endaziyarên awahîsazî xwedî helwestin. Li gor amara fermangeha parastina mîrata kulturî û siruştiya Dêrsimê, li wê parêzgehê tenê mohlata 145 kanan ji bo derxistina qom, kevir û metalan heye. Madencilik projeleri Li piraniya bajarokên Dêrsimê projeyên derxistina madenan hene. Xas mad hewza Munzirê de projeyê pir ciddî cihê behskirinê ye li ser rûbera 43,305.87 hektar zevî. Ev hejmara mezin qet ji bîra min naçe. Ev meznahiyeka trajîdî ye. Meznahiya wê ji rûbera parka niştîmanî jî zêdetir e. Piraniya kanan li çêrgeh û navçeyên berhemdar hatine çêkirin. Lewmaziyan gihiştiya kerta çandinî û ajaldariyê û gelek çêrgeh û navçeyên iştecîbûnê jî nixumandiye. kıyı kanunu diyor ki Kanên derxistina qûm û keviran li wê navçeyê bi awayekî nekû ketine ser çeman. Yasaya peravan rê nade vê yekê. Yasaya peravan dibêje nabe qûm, xwelî, zuğur û kevirên hûr ji wan cihan werin derxistin. Maddeya nihan a yasaya jîngehê jî heman tiştî dibêje. İtaca estu, uzaca estu. O taş ocağı sıkmar estu. Orta şehirde, orta evde. Hiç memlekette doğanya orta evde nakum ocağı estu. Başka memleketin gündüzme kaynıyor. Orta maladı. Yani beri zavda evde, beri zavda işsiz. Basir bıkını, basir beri kumu oburusi. Matsardı orta namalamadı. yani nasıl ki toplum وەک چاوە ساڵە 1938 civak rûbirûyî komkujiyeke mezin bû, wek çawa şêniyên Dêrsimê hatin qirkirin, niha jî ertnîgariya me rûbirûyî heman tiştê dibe. Pêwîst e em bi zelalî û eşkerî vê fam bikin. Divê em vê rastiyê kevş bikin. Bi sedema çêkirina bendava Keban, parêzgehên Dêrsim û Xerpêtê bi temamî ji hev hatine veqetandin. Monzur ırmağı Plan üzerinde heye ku li ser çemê Munzir, newala Mercan û çemê Pilemoriyê heşt wêstgehên berhemanîna elektrîkê werin çêkirin ku 6 ji wan bi şêweya bendavê ne. Yek ji wan projeyan bendav û wêstgeha berhemanîna elektrîkê ya Mercan e ku hêj bi qaçaxî tê çêkirin. Li Dêrsimê sala 1994 dest bi projeya çêkirina bendav û wêstgeha berhemanîna elektrîkê ya Uzunçayê rê hate kirin. Di navbera bajarokên Mazgirt û bajarokê navendî yê bajarê Dêrsimê de. Mixabin, bendava Uzunçayê rê jî bi qaçaxî hatiye çêkirin. Li gor yasayan, divê bendav di çarçoveya planeka stratîjî ya pejjiran dîde werin çêkirin. Lêbelê heta niha planeka stratîjî ya pejjiran dî ya vê bendavê nîne da ku were çêkirinê. Ji bo ragirtina karên wê bendavê, me li îdareya xwecihî daxwaz pêşkêş kir û me amaje da wan sedeman ku divê ji ber wan proje were girtin. Piştî ku daxwaza me nehat qebûl kirin, me dosya veguhez dadgeha destûrî. Li parêzgeha Dêrsimê ji sala 1996 heta 2003 bendava Uzunçayr
hate çêkirin û di sala 2009 de dest bêkar kir. Bi gotina şeniyên Dêrsimê ev bendav destpêka têkdana jîngeha Dêrsimê bû. Hikûmetê biryar daye ku 27 bendav û wêzgehên diniyên karebe û berhemanîna enerjiyê lê parêzgeha Dêrsimê çê bike. Heta niha bendava Ozin Çayêr û wêzgeha Mercan û wêzgeha karebe ya Dînar li nêzîkî navenda Dêrsimê û çend projeyên din hatine çêbecêkirin. Bi sedema giliyên xelkê û jîngeparêzan çend proje li dadgehê hatine hilweşandin.